Awarebûn jî neşiya rê li jenîna têlên ûdê û tembûrê bigirît û ne jî dişê dengê hunermendan qut biket û bêdeng biket. Li kempa Domîs ya Kurdên Rojava Hejar Dilxaz mala xwe ya berteng û awarebûnê kiriye cihê muzîk û stran û fêrkirina muzîkê bo genc û zaroyan. Mala min ji dost û hevalê min re li do min hazir dibin li defimê. Ez gelek kêfxweş dibim wexta heqa salê em li vir bi hevdûr alîkarî kul û xweş û qewîn bi hevdûr bimeşînin. Gerek deriyê me ro, dilgehê me ro hemî însanî re û ilim ekter fenanê me yê rojava û vanê zilm û zor dîtibin gerek deriyê dilgehê me timî ji wan vekirî bin. Stêrka lazman e, rojava te rih û can e. Li stêrka lazman e, li stêrka lazman e, rojava te. Xalid Mihemed yek ji mamostayên fêkirina muzîk û stranan e bo wan genc û zar û dîsan bo mezinan. Ez mamosteyê fêrkirinê ê tembûrê ê biziqê bexelemê. Ez zaroka û mezina jî herduga em fêrî tembûrê wan kê dikin. Stranê wekî destpêkê lê xe tebeqa xwe bigire temam dûre ji wezna xwe nekevê tê beşa strana xwe. Em dibêjin vanekê perde, heser vanekê. Ne tenê genc û zarû fêrî muzîkê di vê malê de dibin, belgû dengê wan jî digel muzîkê diyar dibît, ne tenê hez û arezû li senter û tîpên muzîkê û peymangehan têne peyrewkirin, belkû di malên awarebûnê de jî hez û hunermend û muzîk û stran derdên dûrbûnê û awarebûnê sarêj dikin. Em têne vê dê mamoste a Xalid Mihemed me fêrî va tişta dikê. Ez ê strana xwe pêşkêşî hewe kim. Şehîd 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 çava veke tu saxî namirî tu saxî namirî Cubarît xwîna te jiyan yarûn kirî jiyan yarûn kirî jiyan yarûn kirî. Selam Balayî Dengê Emrîka, Duhok.